Bîner û hezkerên Rojava TV, îro em li bajarê Dirbêsiyê ne. Piştî ku nexweşiyeke belav bûye di navbera xwendekaran de di hundirê dibistanan de, me berê xwe daye dibistanan de da ku em rewşa xwendekaran re nas bikin. Li bajarê Dirbêsiyê çend dibistan hatin girtin ji ber belavbûna van nexweşiyan. Kam van nexweşiyan nas bikin? Sedemê wan çi ne? Çareserî çi ye? Em cihê xwe bidin cihê peywendîdar jî da ku ji mer tedbîrên gostendin da ku rê bigirin li ber van nexweşiyan. Em ê va hemûan di xeleka xwe de bi we re parve bikin. Me re bin heta dawiya xelekê. Dem baş. Hela. Em te nas bikin. Navê min Baran li Osê ye. Refa niha me li mederseya li dibistana Perwer Zîlan li Dirbêsiyê. Baran ya tu xwendekareke li vê derê ye. Ji min gotin tu nexweş ket li vê derê. Dema ku tu nexweş ket yanî çi bi te re çêbû? Eradê ku li te xuyanî kirin? Ez dikuxuyam, heraret dihat ser min yanî ez ne nikarîbûm biherikiyama. Evana giş li te xuyanî kirin. Dema ku wilo bi te re çêbû te çawa kir? Ez çûm nexweşxanê. Li wê derê çi dan te, çi derman da te, çawa te îlac kirin? Derman dan me û ez fetrekê li malê mam û ez baş bûm. Hevalê te jî pê ketine wek nexweşiya ku tu dibêje? Eh, sefê min di pê ketine. Çend heb? Gelek pê ketine. Yani ne yek û ne du do gelek. Dema ku we berê xwe da nexweşxaneyê bijîşk ji te re got ev çi nexweşî ye? Ji ber ku çi bi te re çêbûye? Yani ino cew xeyîrî ye ji bo warê nexweş ketin. Selametî be gelek spas. Sax be. Dem baş. Dem baş sağ. Em te nas bikin? Navê min Dîlber e. Medresa Şecera dixwînim sefa niha me. Tu xwendekar li vê dibistanê? Ez xwendekar im. Baş e. Ji tu li vê derê nexweş ket, ji ber nexweşiyek li vê dibistanê belav bûbû. Çi bi te re çêbû dema got nexweş ket? Ez bi zekemê ketibûm, lewzat heraret dihat ser me. Ez sêriya li erdê bûm bes nû sibuek kes nikarim bihatama medresê. Baş e, piştî ku ev li te xuyanî kir, te çawa kir? Tu çû ba bijîşk, ba dixtor? Ez çûm ba doktor, derman da me û ez vegeriya malê û kemame li xwe dikir ez va îro min da û man medresa xwe. Baş e, dema ku we di berê xwe da nexweşxaneyê ango bijîşk çi ji te re gotin, got çi bi te re çêbûye? Ji min got zekem e û nû reş heve ketî nav xelkê gişade û derman û me xwar baş e. Baş e, çend roja tu wilo ma yan çend roja ev nexweşî li te dom kir? Ez sibuhekê wilo bûm. Va îro vam dawivan ez baş im, ez îro ez hatim dewamê min kemama xwe li xwe kir. Baş e, derbasbûyî be gelek spas. Sax bi Rebî. Dem baş mamoste. Hele serçava. Destpêkê em te nas bikin. Ez mamoste Mîdya Mûsa Smaîl im. Ez beşê zanyarî didim li medresa a ya navîn, qismê navîn e. Baş e ev dibistan em bêjin hejmara xwendekara tê de çiqas e? Xwedê îsal bi zat yanî hejmara xwendekara gelkî pir bû. Ji piştî ku ino te dî nîzam medrese nema hebkî ino. Tilabê dewletê jî hatin ê hejmar gelkî zêde ye yanî teqrîben 410 xwendekar li cem di medreseyê de heye. Baş e mamoste yanî nexweşiyek di nav xwendekara de belav bû. Ev nexweşî çawa bû, çi li xwendekara xuyanî kir, tu dikarî bêhtir ji me re behs bikî? Bi Xwedê ke ev nexweşî ev nexweşiyê ê mewsimîn wek em bêjin yanî ew di dema sermê de ille yanî siwa engo bektîrî bi wele veyrûsî bi di nav xwendekara di wê bineşire temam. Felvê de kê li cem e ez ê qey erkê me gişa ha. Ka malbat jî û ke dibistan jî dibê em erkekê bistînin ku em çilo parastina xwe ji van nexweşiya bikin. Ê min yek jê ez mamosta zanyarî yanî berî ku ez derbasî polê bibim ez ji zarokan re dibêjim meselen ka em çilo li xwe nefsa xwe miqate bin ji bo ku em xwe yanî ji van nexweşiyê ê mewsimî biparêz. Yek ino yek wîqayê. Demak a em biştexilin a dida meselen xwarina hevseng tîmarbûna hevseng. A siya demak em nexweş bikevin dibêk em ev kesê nexweş em xwe biparêzin ji kesê ê rehet ji bo ku em wan xwe pê nexin meselen. Ji rehetbûna yê meselen em bêjin li malê bimîn fetrakê meselen sê ro bi çar ro bi ji bo di hevalê xwe ê di nefsa meqeda xwe de di nefsa pola xwe de xwe pê nexin. Meselen zuhurat vexwin, ava paqij, tîmarbûna hevseng bi meselen riyada bi em wan dişecihînin ser vî tiştî. Êk berî nexweş jî bikeve yanî ez gelek cara meselen ez derbasî polê dibim ez vê heya wan karibim meselen baldar bin li van tişta li paqijiya xwe nî şexsî. Meselen şiştina dest, dûrketina meselen ji xwarina ne paqij bi, vexwarina ava paqij bi, werzîşa bi rêk û pêk bi. Meselen ez vê van tişta gişî bikin ji bo ku em karibin xwe biparêzin ji van nexweşiyê ê mewsimî jî. Xwedê nexweşiyekî yanî çêbûyî bela bûyî jî û ez dibêm qey yanî ji xwe xwendekarê me mezin in xwe xwe biparêzin wê karibin ê malê ê malbata xwe yanî xwe û birê xwe ê biçûk jî biparêzin. Baş e mamoste nexweşiyê gol wa xuyanî kir yanî rewşa wa ça bû çi bi va xwendekara re çêdibû? Xwedê lama yanî eradê veyrûs xuya ye. Xuta gi çê dibi ya wê li cîhazê tenefus dixe ya jî wê li cîhazê ê hedim dixe. Xuta li cîhazê tenefus dixe ku xwe ku Heraret bilind dibe. Ji ber ku ew kulbûn di pişika çêdibe. Em wexta gil cîhazê hedim dixi yanî em dibê li pergala helandinê dixi wê dîsanê heraret be û li efû îja verşî heye û ishal heye. Ji ber ku dikeve midê û em'a dibe. Yanî eradê wê xuyan ya cîhazê tenefusê ya cîhazê hedimê. Wek dibistan we çi tedbîr stendin? Xwedê yanî ke dibistan tedbîrêk me stendin ino me got xwendekarêk nexweş be em bi hêvî bin bera li malê çend roja bimîn ji bo ku hevalê xwe pê nexin. A di da em dibêjin yanî heya hûn karibin kemama deynin. Temam. Ê min ez ji xwe ke mamosta zanyarî ez daîmen ez dibêjim bera kemama we li ber devê we bi. Hûn bênijîn bera bênijandina we di nav distê we de bi ne ino di nav distê xwe li paqijiya xwe nî şexsî gelkî baldar bin yanî şiştina dest bi av û sabûnê xweşik daîmen ji bo ku em parastina xwe ji wê bakteriyê wê veyrûsa ku li ser dest dikeve. Temam. Yanî ev wîqayê ye. A di da ino em dê medrese bê eqmandin, sifûf bê eqmandin. Yanî ev e yanî baldarbûn û parastin bi vî rengî çêdibe. Gelek spas ji bo te mamoste. Sax be, spasiya we jî. Saeta we xweş. Te nas bike? Mustafa Ezîz ji bajarê Dirbêsiyê. Tu xwendekar li vê dibistanê refa çenda yî? Li refa 11. Refa 11 yî. Ev nexweşiya ku nav xwendekara di belav bû, tu bi xwe nexweş ketibû? Va ez nexweş im bê. Çi bi te re çêdibe? Gelek caran heraret heye, gêjbûn heye ji ber heraretê, îxtîlac carna çêdibe. Ji ber vê îxtîlaca hanê şewatek di qirikê jî heye, kuxik çêdibe. Ji xeyrî ku bêhn çikandin jî heye. Bêhn çikandin heye û meda mirov jî çewt e. Ev nexweşî eradê gelek misliman hin jî got. Baş e, tu tu çû nexweşxaneyê, te doktor dît? Belê ez çûm nexweşxaneyê bes ez çûm got diktor tune. Got diktor tune got sibe tê weribû sibe jî wext mecal min çê nebû zir. Te dermana vedixwe? E. Ana rewşa te çawa yî niha? Rewşa min pişkî baş bûye îro bes jê pêv ve rewşan gelekî xerab e. Belê silametî be derbas bîbe. Sax be. Peki em te nas bikin? Mamosta Emîra me, mamosta Birhan Şê Erdingarî me. Kîja dibistane? Dibistana Roza Cûdî, Şehîda Roza Cûdî me. Amadahî ye. A amadahî ye, a. Baş e mamoste îro em mijara me li ser belavbûna nexweşiya ku di nav xwendekara de belav bûye. Dibistana we jî belav bûye. Rewşa vê nexweşiyê çawa ye? Di vê dibistanê de hejmara xwendekara. Çiqas pê ketin, çi bi ware çêdibû? Bi rastî ew hejmara xwendekarê me dora 400 xwendekar in lê ama îro bi xwe ji ber vê nexweşiyê pir hejmar kêm bû. Yanî nêzî dora 50 xwendekar tenê hatine dibistanê. Ew di destpêkê de wek grîbê hat naskirin. Yanî me got tişkî adî yanî rewşek tebîî tê. Lê ama her çû hale ber giraniyê çû. Mesela nexweşî giran bû, halatê tesemum zêde bû. Germahî ser wan zêde çêdibû yanî ema yek jê ez li pola deh çar bûm heraret teqrîben ser 20 xwendekar yanî ve me muayene kir wê çaxê hejmara xwendekara her çû zêde bû. Fe tedbîratê me kir me got kesê ku ca vê nexweşiyê ket bi vê grîbê ket zû zû neyên heya hûn rehet bûn werin ema bi rastî zêde bû yanî tişkekî yanî şeklekî xêr Miteweqe zêde bû bela bû nav xwendekaran. Yanî yek jê hema va ez bi xwedê. Ez berî sê çar roja roja pêncşemê bû hatim nav xwendekaran tenê bihin. Yanî no qasî tawasil di orta me çênebû ez pê ketim wela. Û nexweşiyek pir zehmet e yanî heqîqeten erê em dibên girî bi ema ke waqe zêde zor e. Baş e yanî gerek e ji bo rê bigirin li ber va nexweşiyan gerek xwendekar çawa bikin? Hûn çi ji xwendekaran re dibêjin? Bi Xwedê bina ana ew mersele çawa ye? Parastin zêde lazim e. Zêde zêde yanî xwe bigirin ji sermayê. Pir kemamata îstemal bikin ji bo hevalî wî pê nekeve. Tedbîratê ku di hundirê dibistanê bi rastî û qasî tenduristî karê tenduristî di vir de yanî tune ye bi rastî. Mamoste we dibistan hat girtin ev dibistan bi xwe? Na bi Xwedê. Yanî hîn ew tedbîratê cidî di hundirê vê dibistana me de nehatiye girtin. Bes ama hejmar her diri kêm dibe. Yani ana ev hejmara îro ro nehatî ne ni tatîl e. Nexweşî ye. Yani ji me re lê dixin dibê mamoste em nexweş in. Yani em nikarin kam me çawa bikin. Feya em ji ber vê yekê me ezmûnatê xwe giş sekinandiye, me dersê xwe sekinandiye. Ê hejmara pola me yanî kêm kêm 50 talib tê de yî. Em ji bo di xwendekaran zehmet e em dersê bidin yanî dersa xwe temam bikin. Ve me giş sekinandî yanî îro rom halak rawestiyayî. Erê. Ji ber vê nexweşiya ku belav bûye yanî îro hejmareke mezin e dema ku em dê 400 xwendekar 50 tenê dewam bikin. Ez ji ekî de zehmet e yanî 400 xwendekar zêdeyî 400 î yanî ana hejmara me ji ser yanî her polek Ev pola ana em tê de 60 talib tê de yî. Ji 60 talibî yanî xwendekar 60 xwendekar cim te deh talib were xwendekar were yanî zehmet e yanî. Femana tu cim te gihayî kîjan halê ev nexweşî zêde bûye. Baş e, daxwazê we çi ne yanî ji dervî dibistanê ji kesên peywendîdar gerek çi bikin? Çi çi xwestekê we ne? Ew bine rastî li vê dera yanî ev nexweşiya hanê ka Tet'îmek jêr heyî meselen karekî wekî dinê meselen ana mistewsim mişkila ew jî bi xwe meşfe jî nema dileheqe. Yani ana yek cihê ma du aşter me ez çûm naleheqe. Yani ne ew lazim dibistan bê girtin bi rastî. Li eno ji dibistanê bibin malê. Malê wê bidin xwe birayê xwe ji birayê xwe ca bêtir wê belav bibe. Ema kêmanî em bêjin dehro kêmanî nû ev zarok ji vê nexweşiyê Xilas bibe. Baş e, ev çend roj xwendekar dewam nake? Ev isbu'a hanê teqrîben teban roja lehdê bû. Isbu'a dinê kêm kêm dihatin. Yanî meselen serê polê deh talib nedihat, 15 talib nedihat. Roja lehdê daha kêmtir bû, zêde bû. Îro yekcarî. Yanî îro yekcarî gelek nehatin. Belê derbasbûyî be ji bo hemû xwendekaran silametî be gelek spas ji bo te. Sax be, Xwedê ji te razî be. Saet xweş. Dem baş mamoste. Dem baş. Rewşa we çi ye? Baş e, ehle û sehlen. Destpêkê em te nas bikin. Mamoste Îslim Xelîl Rêveberiya Dibistana Şehîd Roza Cûdî a Amedahî li bajarê Dirbîsiyê. Belê gelek spas bo te. Mamoste dibistan li vê derê nexweşî di nav xwendekaran de belav bûye. Tu dikare behsa vê rewşê bike? Ev nexweşî bi çi awayî belav bû? Hejmara ku pê ketine? Em bêjin çiqas xeterî anî ser xwendekaran de? Çiqa bandor li dewama wa kir di hundirê dibistanê de? Bi rastî ev du heftî yanî ev nexweşî di nava malbatan de destpêkê belav bû yanî mamosteyê me giş dayîk in zarokê wan hene. Zarokê wan ev nexweşî bi ji çûkan de dest pê kir û neqilî yanî hatin dirî dibistanan. Bi rastî xandekarê me em dibistana me mezin e amadahî ye 400 xandekar e. Wa îro we bi çav dît ji 400 xandekarî 50 xandekar hatî. Rojê beriyê rojê berê wextê dihatin yanî xandekar gelekî kêm bûn û ê dihatin jî yanî bala wan nedihat ser wana wan gelkî êş dikişandin yanî te'bekî te'b dite'ebîn. Ji bo vê yanî heta mamosteyê me em dikarin bêjin nisba mamosteyê me jî gelek nexweş ketin. Ez bi xwe yek ji wan bûm nexweşiya min 15 rojan berdewam kir. Yanî nexweşiyak ecîb û xerîb nav xwendekaran dibistanê û belav bû. Baş e yanî ev nexweşiyên tu dibêje yanî nayê fêmkirin. Dema we serdana bijîşka kirin, doktor, nexweşxane çi ji we re digotin? Gotin ev nexweşî çi ye? Bi Xwedê di vî alî de ew a me Komîta me Tunduristî a girîdayî rêveberiya me dibistanan hat tevlî hat dibistanê. Hinek pir ji xwendekara kirin û bi xwe zanin yanî wedeyê xwendekaran bî yanî tehlîl çê nekirin ku nexweşî were naskirin. Heta me doza teqîmê jî kir diktorê hatî ku teqîm ne lazim niza ev nexweşî te dî di tenefusê re dineqilê yanî me doz kir. Û ji bo ana yanî em jî wek rêveberî em girêdayî rêveberiya dibistanê yanî rêveberî me jî teqsîr nekirin çawa kirin ku ji bo teder xwendekarê me neyê yanî ev distûr ana di vê heftî ev du heftî xwendekar tevlî nayê nexweş e em wî distûr datînin yanî em nahêlin teder lê were me muzakeratê xwe giş sekinandine yanî wek erkek Ev erk ji me tê xwastin yanî me va jî kir me va kara kir yanî ana ezmûnê me muzakereyê me giş sekinîne xwendekar neyê em naxwazin tedel xwendekarê me werin û ev veyrûs bi rastî yanî zekem em zanin sê roj in hedaneta wê bes ê vê em nizanin yanî bi xwe bi xwe em nizanin me tiştek jê nas nekir û em bêjin xwendekar jî wek tehlîl çêkirina me nas bikira na yanî ê nayê jî mesela ev bû hinek xwendekar cem me hene ev du heftî hîn tevlî dibistanê nebûne. Baş e, daxwazê we xwestekê we ji Komîteyê Tenduristiyê, ji ji Desteya Tenduristiyê xwestekê we çi ne? Bi Xwedê em yanî di wek rêveberiya dibistanan erkê xwe rabû yanî hinek dibistan girtin bes dibistanê me bi îtîbar xwendekarê me mezin in hinek tevlî bû yanî dihatin ber halê xwe didan yanî bes îcar nema karibûn ana ana çi jî li vir çêbû heval Hinek xwendekar dihatin wextê hijmar kêm bê me nexwest ev xwendekarî nexweş di temenan bê berê nexweş e û wan bihêlin mesela wanayê wî jî jê herin me digot mamoste lêveger bikin wanayê nih nedin wan ev jî bû sedem yanî em karin bê bi giştî ne ji bo nexweşî bes dema dirûst yanî em wane jî hatin sekinandin hijmar zêdetir kêm bû em dixwazin yanî wek medreseyê bieqimînin mero nizane hîn nehatiye ekedandin ino ev ya bi dabit bi tenefus tenê li ino diktorê ku li gor axivî Me jî got me daxwaz kir me got medreseyê dibistana me bieqimîn got bi Xwedê ev di tenefusê re dineqilê got teqîm ne lazim e bes ez yanî nerînê min de tala me natê natê naskirin dibê medrese were eqimandin roja şemî û înê were eqimandin wextî em li malê bin. Belê derbas bî be ji bo hemû xwendekaran silametî be gelek spas ji bo te. Hele û saeta we jî xweş be ji bo hatina we em we spas dikin û gelekî spas ji bo we jî. Dem baş mamoste. Dem baş ser çava. Destpêkê em te nas bikin. Ez rêveber Mesûd Elî me, rêveberiya dibistana Şehîd Ebdirehman Dêrikî dikim. Baş e mamoste ev dibistan rastî rewşekê hat ku xwendekar tê de nexweşiyekê ketin ango bi nexweşiyan ketin. Ev nexweşiyê ku di nav xwendekarên hundirê vê dibistanê de belav bûn û pê ketin çi nexweşî bûn, rewşa we xwendekara çilo bû, we çawa nas kir yanî rewşê ku li ser we xuyanî kirin? Bi rastî mamoste ev heyî du heftî em dibînin ji mesela polnî cem me hene 40 xwendekar tê de ne polnî 30 tê de ne ji van 30 xwendekarî pênc şeş heftek tên ya jî mesela ji vî 40 xwendekarî refê yekê em dibînin du heb tên em dipirsin ji malbata agahdar mamoste agahdarê malbata dike dibê wela zarokê min nexweş in yek û di do û sê Malbat me re diaxivin, zarokên me nexweş in nikarin bên dibistanê, em destûrê ji wan dixwazin. Em dibînin haletê cem me dibistanê jî hinek tedî tên. Em dibînin wecê wan wa zer dibe ya meselen heraret tê wan. Bikûn tiştek wan tune di îctîmaa sebahî de em wan derbas dikin pênc deqe deh deqe vedigerînin. Ew xwarina xwarinê meselen rişfek tê wan wek hem basiya wan û mamoste Ebdîlah û Culyana dikim. Biryar dan ku dibistanê bisekinin du roja sê roja. Ji me re lecna teqîmê şandin Şalederiya Dirbêsî em spasiya wan jî dikin û hatin medrese eqimandin. Ev xwendekar me wan şand malê me elmê malbata kir me got bera rokê du roja sê roja neyên heta êgî wan nerî nexweşiya wî giran e ya meselen em karin meselen destûrekê bidêne hefteyekê û dehrojî Heya gi baş nebe ji bo neyê dibistanê, gi hevalê xwe jî pê nexe ya meselen ew jî li vê dika nekeve rewşek xerab wê baştir be. Mamoste yanî em bêjin rêje, rêjeya xwendekarên ku gi vê nexweşiyê ketin di hundirê vê dibistanê bi taybet çiqas bû dikare wilo nisbeyekê ji me re bêje? Bi rastî mamoste cem 215 xwendekar di vê dibistanê de ne. Di roja dawî de a berî em bikin navber em bikin etlê. Teqrîben 50 heb hatibûn. Yanî 150 heb zêdeyî 150 hebî evanê nexweş û ê ehlê wan ditirsin û nexweş bikevin wan neşandin dibistanê. Yanî te li dibistanê nerî givalayî. Mamoste te behsa nû vat sê roja betlane çêbû, biryar hate stendin. Di vî alî de jî şaredariya gel lejna tenduristiyê tê de bi teqîmekê vê de rabûn. Niha rewşa dibistanê çawa ye? Hûn dikarin derî vekin êdî ji xwendekaran re ya hîn wext jê re divê? Bi rastî mamoste hat teqîmkirin dibistan tevahî xwendekar mişkila me hîn hinek ji wan malbat mer diaxivin dibê nexweşên gelek ji wan wan rakirin meşva sûretê wan ji mer dihatin û wela sîrom eliqandine tehalîl digirtin zerika wan dibû 1500 2000 yani gelkî pir e em dibên ku dibistan vebijî ji lehdê wir de em vanê werin me derfetekê bidin wan êg nexweş bin heta me ezmûn wan betal kir. Me got em nakin meselen ti îxtîbara çê nakin divê hema vê vê heyvê kamil de heya gi baş bibin gi ededekî baş bê gi mamoste karibe derseya bide. Ana ji polekê gi meselen em ê bin 30 xwendekar gi çar pênc xwendekar hatî ya deh xwendekar mamoste nikar bide wan û nikar nede wan jî em ji bo we rê em dixwazin yanî gi derfeta xwe baş bistînin gi karibin û baş bibin gi bên dibistanê. Belê gelek spas û her wiha em rehetiyê û tenduristiyeke baş ji xwendekar re dixwazin û serkeftinê ji we re dixwazin gelek spas ji bo te mamoste. Sax bi mamoste ez jî bi rastî gelekî spasiya karmendê ê Kenala Rojava dikim bi rastî hûn îro dengê me digihînin û hûn heqîqetê li ber çav dikin yanî ne wa ba ka we ji ku zanîbû û milet ji ku zanîbû nexweşî di vê dibistanê de ye û ev dibistan hat girtin û wedeê tenduristî wayî ez gelekî spasiya we dikim ji dil bi rastî. Gelek spas ji bo te. Dem baş. Dem baş serçavan. Destpêkê em te nas bikin. Mamoste Juliana Rêveberiya Dibistana li bajarê Dirbêsiyê. Serçava mamoste. Mamoste em îro li bajarê Dirbêsiyê ne, em hin dibistanan jî geriyan, me xwendekar dîtin, me rewşa xwendekara dîtin, yanî ev demeke nexweşiyek nav xwendekara belav bûye. Rewşa vê nexweşiyê tedbîrên ku we der hûn rê bigirin li ber va nexweşiyan we çawa kir, têkiliyê we bi kê re bûn, kar û xebatê we di vî awayî de we çi kir? Rastî destpêkê ji xwe dema agahî ji rêveberiyê dibistana hat ji me re wek rêveberiya dibistana li bajarê Dirbêsiyê destpêkê me tensîq bi Meclisa Siha re çêkir. Ji xwe em Meclisa me Siha a Mucema jî heye. Ew jî û Meclisa Siha bajarê Dirbêsiyê em çûn me ev dibistanê ku em bêjin nexweşî pir lê bela bûbû me çû li wê de şopand. Bi rastî yanî hijmar li hin dibistana pir zêde bûn. Ev mesela nexweşiya em bêjin zekemê bû. Zarok zû bi zû ji hev digirtin. Gorî em bêjin me rewş dîtin, me xwendekar dîtin. Malbatê xwendekara gorî em bêjin dervî dibistanê wan biribûn em bêjin ser bijîşka. Ji xwe em bêjin tehlîlê xwînê jî hinek ji wan re çêkiribûn. Gorî vê yekê me Meclisa Siha re ji xwe rapor jî hat dayîn ku ev dibistan em bêjin demekê bên girtin ji ber ku ev nexweşî em bêjin em rê li ber bigirin. Ya dîtir jî ji xwe meselê em bêjin ji bo hişyarî me da. Him ji aliyê malbata di komîna de him jî em bêjin ji mamosta re ev hişyarî hat dayîn ji bo xwendekar em bêjin xwe biparêzin. Yanî qederekî em bêjin xwe nêzî hev nekin, em bêjin meselê ava hevdu bi kar nînin. Em bêjin mesela kimama wan ji xwe di hin aliya de jî komîn jî rastî bûn alîkar. Yanî kimama wan wek em bêjin gundê Qermanî û her wekî dinê jî hin cîhan de ev kimame teqîmatê ê desta vana jî gihiştin xwendekaran. Belê te behsa demeke betlane kir ji bo va dibistanan de çend roja dom kir û heta niha betlaneyê wê dom bike rewşa vê jî te ji me re zelal kir wa? Jixwe ji bo yê dibistanê me ê ku em bêjin pir lê belav bûbûn. Ev dibistan gorî em bêjin îmkaniyetê heyî bû ji aliyê em bêjin meclisa siha wan. Jixwe madda klor û her wekî din ê ji bo meseleyê teqîma dibistanê. Ev dibistan hatin girtin du roja. Ji ber piştî wê re em bên în û sebt jî ket wê navberê de. Me du roj betlane da ku em bêjin ev dibistan bi tevahî em bêjin dîwar, mase her tişt hat teqîmkirin gorî wê Ku karibin mesela em bêjin xwendekar dîsa vegerin xwendina xwe berdewam bikin û ev xwendekarê ku mesela nexweşî bi wan hebû me destûr da wan ku mesela li malê demekê îstîrahet bikin ji ber ku ev nexweşî ew jî jê xilas bibin venegirên li hevalê xwe. Meselê tedbîrê wekî din jî ji bo xwendekar ji xwe em bêjin heftiya ezmûna bû. Me vê jî hebkî paş xist me got edî xwendekar ji xwe nexweş in jî me ji ber vê yekê xwest ev ezmûn bi paş kevin heta ku em bêjin rewşa xwendekaran baş bibe. Belê derbasbûyî be ji bo hemû xwendekaran serkeftinê ji we re dixwazin gelek spas ji bo te mamoste. Belê bînerên me, niha me berê xwe da nexweşxaneya Şehîd Xebat li bajarê Dirbêsiyê da ku em nas bikin rewşa vê nexweşiya ku di nav zaroka de belav bûye. Rêjeya ku zarokên belê xwe didin nexweşxaneyê çiqas in? Ev nexweşî çi ne? Da ku em va bersiva nas bikin, bersiva pirsên xwe, niha em bi Doktor Elî Mihemed re, ew jî bi xwe di nexweşxaneya Şehîd Xebat de kar dike, berpirsê beşê lezgînî di nexweşxaneyê de ye. Belê doktor dema te xweş be. Ser çava, ehlen û sehlen û bi xêr hatinê. Belê gelek spas. Doktor nexweşiyek di nav zaroka de belav bûye. Bawerim zarok berê xwe didin nexweşxaneyê jî. Ev çi nexweşên ku di nav zaroka de belav bûye, hejmara ku berê xwe didin nexweşxaneyê em karin bê nisbeya wê, rêjeya wê çiqas e? Teban rojê rojê belkî sed nexweş ekter çî ê zarokan e. Yanî ji deh salî û binî de ev nexweşxana ev nexweşa hanê de teban mûsimî ye. Em dibêjin ino înfluenza ye, grîb e, haletê ê mûsimî ne. Di destpêka zivistanî de, mehê zivistanî de ev nexweşî gelekî bela dibe û xaseten cim zarokê medresa, têdî zarokê medresa gelek talib di nefsa ref de ne. Ê ev ya gelekî dineqilê ser riya hilmê de, ser riya muxaletê de ev nexweşî gelekî bela dibe. Îca ev nexweşî ge îtîna pê nebe dibe îltîhab qesebat, dibe nexweşînî dinê de û xaseten cim ê bi emir mezin ê nexweşiyê wan ê muzmin hebin tehdîr wan dike. Bes bi şekil am wek zaroka de newba grîbê de ye. Ê hişt musaede bike ev nexweşî gelekî bela bi birî vê baranê cew ziha bû ev cewê zihabûnê de cew ziha be ritûbet kêm e febitalî gelekî vîrûs teedêl nexweş dike û gelekî bela dibe wek me got jî gelek kişî di nav zarokê ê emrê wan kêmî deh sala de. Te got gerek e haş xwe hebin. Bi çi rengî gerek haş xwe hebin? Gerek çi bikin? Erê. Ana meselen zarok nexweş bê divê ner medresê de. Ji bo hevalê xwe jî pê nexe. Nexweş yek di malê de hebe xaseten ê bi emir mezin de ê di nexweşiyê muzmin wan re hebe ê nexweşiyê sukerî wan divê xwe himet bikin û ev nexweşî tehdêl wan dike bêtirî ji nexweşiyê ji eşxasê ê adî de û menaeta wan kêm e û ew nexweşî wilo tehdêl wan dike. Dermanê herî baş niha ku hûn dibêjin gereke zarok bistînin çi ne? E, teban ev ya veyrûsî ye, dermanekî new'î jêr tune, febitalî em şîreta dikin li malbatê de, ino bes heraret neyê ser wan xafîdat herara, ekter jî a min em sîtamol didin wan de, sîtamon û xafîdat tê şixulê ê sualê wan teban e'şabnî tebî'î ew zihûrat ew sewailê germ de em jê dibêjin gelekî vexwe ji bo te'dilê neke ev dermanê wê yanî û fetrak yanî ji ji isbu'ekî heya deh roja veyrûsê li halê xwe de rê û menaet qedayê li ser dike. Gelek spas ji bo te doktor. Ser çava û hatinî ya ehle û sehlen. Belê bînerên me weke we jî temaşe kir, weke we dît, me gelek hevpeyvîn bi malbata re çêkirin, bi xwendekara re çêkirin, bi hin mamosteyê dibistana re çêkirin bi belavbina va nexweşiyên ku di nav xwendekaran de, nav zarokan de, nav mezinan de belav bûye. Bi taybet em behsa bajarê Dirbêsiyê dikin. Ev nexweşiyê gelek kes li wê derê ji weke ji me re diyar kirin, dibêjin ev erad bi me re çêdibin lê em nizanin ev nexweşî çi ne. Derbarê vê mijarê de niha em li gel Doktor Riyad Xelîl e, ew bi xwe jî pisporê nexweşên nexweşiyên hundirîn her wiha nexweşiyên giştî wê niha bi me re be da ku em va pirsa jê bikin ku bersiva me bide çi diqewime çi dibe va nexweşiyên ku di nav zarokan de bela dibe. Dema te xweş be Doktor Riyad. Gelek spas tevlî bernameya me bû. Doktor nexweşiyek li bajarê Dirbêsiyê belav bûye, dibistanan de belav bûye. Ji ber vê yekê çend dibistan jî hatin girtin. Bawerim hin nexweş serdana we jî kirin, hatin gel we. Ev nexweşî çi ne ku di nav xwendekaran de, nav zarokan de belav bûye? Serçavan bi xêr hatinê. Destpêkê em ê Ser nexweşiyê pişte xirin ewil şî cimê ana cim zaroka pir bûyî em dibê iltihab kebid a, hepatitis a, iltihab kebid ya reqanî û dibê kurmancî dibêjin dibê zerka zaroka. Ev jî ketî merhela bûyê epîdemîya bûyê weba gelkî munteşir e cim zaroka tişê em dibînin yanî di medersa de hev pê dixin ji ber ev nexweşî em vegirin çima çê dib yanî. Nexweşî em dibê iltihab kebid jî Webaî jê dibêjin yanî ji ava gemarê tê, ji telewis yanî ji tê gemarî, ji xwarina gemarî ekter şî ji ava gemarî çêdibe. Teban terîq bi terîq neql el edwa an terîq el fem yanî derbasî hundirê însên dibe. Eksî şî dirya dibe destava mezin dirya îsaba tinteqil an terîq el buraz yanî. Teban gelek esbabê çawa derbas dibe yanî mederseyî. Zarokek pê be. Ew zaroka belkî ji ku pê ketî, ji mederseyê pê ketî ya ji hevalê xwe ji harê pê ketî, ji cîrana pê ketî, ji ber gelek pê ketine. Wê bê medersê yanî elba hev avê vedixwin, qedehekê istemal dikin ya wê herin yanî me îhtiramê heşa dibê herin tuwaletê ne, destê xwe şik naşon, bigê henefiyê meselen dirêya henefiyê rêkî nê bê istemal bike wê ew bes Mulamese çêbû di diriya devrê ew vêrûs giyaş devê însên de diriya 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 her çiyê re qedehin avê henefînê bes derbas bû cismê însên bû ew teban erad mubaşir xwarê nake cim însên de ew ji em dibê fetra hedanê tewr tekwîn jî heyî 15 rojê isbuekê heta 15 roja ew 14 roja însan vêrûs derbas bî te elamatê serî cim însên tune piştî 15 roja Roja çarda însan nexweş zaro dikeve. Heretê ser wan xiseyan madê wan hev dikeve. Elem betnî, elem şersûfî jê dibêjin. Abdominal pain jê dibêjin. Sar bi zarokar çêdibe. Elem mintiqa meselen اليمنى تحت dibêjin ciyê kezeb tê de. Di bin parçeyê de aliyê rastê de di cez wir dêşê xiseyan heye. Teban yereqan dest pê dike çavbûn spîka çav zirbûn tê çêdibe. Ev nuh elematê zerikê dest pê dikin. Di vir de hinek ehl nizanin teban. Dest pê dikin îlaca xelet yanî. Wê çaxê hinek nexweş gelê tên ji me di vê halê de ehl nizan çi merseleyê Dibe di hebek Stenbol bidêne. Di nizan eno çiqas tesîratê Stenbol ser zaroka di vir diltîhab kebe di diltîhab kebe di yereqanî a di vî newê hepatîz e. Di vir de ti Stenbol da zaroka xwe îhtîmat layê xwe li ser kî yanî ti tê xiltîhab kebe saeq di di vir de. Dibe dibe muracaat dixtor bike ji ber gê erad giş tev hebûn ana. Nexweşî gelek tev hebûyî. Di vir de çi hela wê dibe foran veger ser dixwest. Bes yereqan dît. Ya ey şewka Muawîye ji min dibêjin çi erad çêbin tu veger ji min textor. Ne tu ji malê teserufê bike. Di vir de ev zarok musab çû medresê wê gelek a pê bix. Di vir de dibê em ezil bikin ji nexweşa. Piştî nexweşî hat keşfandin. Me gelek nexweş dîtin zarok pê giş medresa tên ji me, ji malê tên ji me. Wê wî ya ahlê xwe jî pê bixî. Çi nexweşê heta mezin bi emr ya ne şert e. Êno ev iltîhab kebid pêşe nebûyî wê vêrûs cismî ew ê jî pê bikeve. Teban çê baş ji vir çi heye? Êno ev vêrûs îsabê me re wehîde çêdibe yanî. Pişî zarok pê bikevin ya zilam pê bikevin ê pê neketî wê pê bikeve yanî. Carekê pê dikevin hew. Nema cara da îsabê yanî menaa daîme cim maşê dibe ev vêrûs car carek dinê. Ji ber iltîhabatê vêrûsî dinê hene. Cime iltîhabatê kebid sêçana wê dinê hene bî wê amil Îsraîlî bê û sî wan hene. Teban em nakevin mijarê dinê em ê têkin ser iltîhab kebid a. We me got cim zaroka çêdibe netîceya telewusê zarok hev pê dixin gelek çêbûye hale bûye yanî weba yanî merhela bûye epîdemî yanî alem giş pê ketine. Di vir de em nesaihe din ino ezl. Zarokê pê bide xurfayî li halî be, me'datî li halî be, kêfçî xwarina wî ji bo êdinê pê nekeve. Temam em dekir ji ana cime çi heye. Dewan mualaca wê jî muxetet îlacê jî lazim e. Dibe zaroka dûrî her tiştî bixe, dûrî duhim bixe, dûrî xwarinê bikeve. Tiştî hen mesmûh in, ne mesmûh in, mualaca xas heye, dibe xerbetet îlacê tune be ji bo zarok tê îlac cim xwe bike, cim xwe îlac hema dest pê bike tê îhtîmal zarek tê zarok cana dikevin tê bikeve sax de. Ew ya musîbe jî teban şîfa jêr tune ye. Ji amê veger cana cim ana halet û tiştekî nê derdikeve. Di nav rê meselen Nexweşê mirojtî mislin murafiq pê re hatiye, ji nexweş hatî munhekê heraret heye, ishal heye, virşî heye, sual ku xwe gelkî heye. Ev ya ji em ê veger ser, em ê veger nexweşa kovîd, em ji vê korona, em mutehewirê ne. Yanî heta ana ulema dibên çi nîmê û bes navê dibêjin wahid manê wahid manê wahid yek heşt yek ev jî şifrandin. Teban şifre ew ji xwe şifrînin. Ji ber ev vîrûs mistena ye. Vîrûs ne ev ya du ilm tune ev 5-6 sal nih daketiye nav alemê de. Ji erad çawa tên? Erad giş ketin nav de. Heta textor cana di teşxîsa zaîde dixerbitin. Heta di iltihabatê maa adî dixerbitin. Na ji ev ya çawa em nas dikin ino kovîd e. Em ê derkevin li ser hala serîrî. Ji ber aîle kamil tên musabê. Yanî yek du ter peyvî pişt saetekê tê bi heraret û irtîfa derecet herara û xiya û virşî. Ishal bi wan çêdibe. Hinek tên arad muxtelif tên. Cim hineka tê ishal. Virşî, Alama diliyê dibê canê min gijdê şî şikestiyê qiş'erê re em jê dibêjin irtîfa derecet herara, heratayî bilindê. Hinek tên sual tenê ku xik tenê yê irtîfa derecet herara. Hinek tên bes alama diliyê yê û madî li hev dikevin madî nar xwarinê. Ja em zarka zaroka nefî bikin em serşteqilî em derkevin za ser eradê kovîd, Covid 19. Teban vîrusê nih mutehewratê nih hûn ji ber şîfreyê pir in. Hek binda tişê ew dibêjin ulemaya Ewropa dibêjin hûn ev şîfre giş bifeelin Em û 100,000 salî ne jî xelas nabin. Ji ber ku bûyê cirga ev kovî derketî di mentiqê de cime nare, di mentiqê de heyî. Ji ber ku wek ke ino tê felandin yanî tê felandin fewren rokê da milet di ber hev giş pê re dikevin. Ara de giş a yek in. Ja wek min got em vegerin ser kovîd ana cime rê ewî pir e. Sual, Taban tadê dikil jî mezin a. Tadê dike va nexweşê me heft roj bin sîroma de ne heta heta merhele derbas bû. Ca mêve kirin taban nikar îhmal bikin. Di vir de heta terîqa îlacê jî lazim mezbût bû yanî ti cim xwe dermana îstemalek ti diklonata îstemalek mecmuatê nsaid meselen mecmuat iltihab gastro îdî min îstemalekê. Em hesren muxabitar hera ser parasetamol ji ber cana Gelek misal em têkevin serîriyata gelek eradê pîs hene. Em îtîmadê ser eşa dikin suretê şuaî cana di nav rê. Em nikar gişî bê nexweş hema hat giş kovîdina. Cana di nav kovîd dicim emarê mezin seretan derî a derdikevin. Ew jî dikuxin. Ew jî tên bi irtîfa derecet herarayî. Kun kovîd pêketî bû sebeb em vî nexweşî bişînin eşa ya tebeqî mehwerî heta em nas bikin. Cana di nav rê ew ramê rê a derdikevin. Bes bi şekil am kovîd ana munteşir e. Rê ewî hatmî. Û di nav rê Hepatitis A yanî em dibên zirka zaroka iltihab kebidê reqanî. Di vir de dibê herî ca terîqa îlacê. Teban ne her derman di nexweş ana kene ishal bi wan çêdibe dere hebê mudad ishal dixwin. Wekî îdyom meselen lomotîl ev dibê ber ishalan bisekin. Ji ber kê em dixwazin di vê bernamecê re û hebkî însan ji hev derxê. Nabe tu mudadatê ishal bixwe foren ishalê bisekinî tu koron tu koronê xwe tu şele lêx yanî moda atropointê dê tu koron sekinînê dibê ev vîrûs derkeve te ev vîrûs îhtîbaz kir tu diket meşakilî dinê de nabe lazim em em naxwaze ishal foran bisekin em datîn ser dermanê muaqematê em a tinaskicana nexweş tê ishal mudemma xalis yanî kînga wa bû dibêj do da bûyî. Tê bifikir maqûl eno da kron vî nexweşî re yê ya kolon teqerrihî yê bes tê fikir bi îtîbar eno eno ya iltihab ko yanî meselen iltihab koron meceriyê yê meselen gelek EPI dê heye meselen iltihabatê me'ewî hene bes bêno îtîbar hale bo epidemiya nexweş giş bi hev bikin bi terkîza me dibe alî kovî de rê taban ja me derkevin me derkevin mixber ja em ê herin mixber yanî em ji berî şuayî em dekin derkevin mixberiyatê ja em tehelê xwe dixwazin taban Hesebî nexweşê me dê tin ekter jî me CRP gelkî mirin nexweşa rê. Di CBC tedad am kureyatê me tebîî tên. Muhtedelat daketine lîmfo bilind dibin evana ekter jî bi tîcahî vîrûsatê bi vîrûsa de re em mutehewratê nehre. Teban jî em hesebî her yek hesebî teqîma wî di vir dimînî çi ev vîrûs teban vîrûs derman jî tune ye alemî yani. Ana çi em didin wîqayî em dibê tehsîn halê hamê tehsîn halê amê. Îmaha, nexweş dibe sewala bistîne, ne fewran ewla zê îdî hûn bidê mê bira salayî bisekinê, ev ya ti mala nexweş xera kir. Dibê di vir de ja çi hebe ekterşî. Dibê el wiqaye xeyr min ilac. Hem şî ana silav ba dest lazim mere neke. Dibê kemamê mere ber çê mere bin. Xwarina sûka bi qedr imkan mere dûr keve. Xwe ra bê hindir lazim bê şiştin. Çiqas paqijî hebe tê dûrî vêrûsê ket. Bê hecir hebe nexweşek bê be ez sî nagirim zî maçî nakim. Dê ev ê adet vê fitrahanê dê kêm bibin. Ana mislen co bê xerandin baran înşallah hebkî bilid paqij bibe yanî. Mislen însanek xweş hene mislen dikuxin davên şari'ê ev ya dibê bê paqijkirin yanî. Ana înşallah hêdî bi ser baranê bê şiştin. Em bêjin em merhela em merhela de webaekî denê. Ela cime mislen Qisûr Efik cime zirka zaroka berê heye ev çitana tilewz yanî her sal çêdibe ille çêbê bes ev korona bû musîbet ji malemê yanî ala tûl aratên hene hene ana pir ana merhele bajar dijê yanî van misosif em dawamînin nexweş em birna leheqin li iyadatê me wilo ne şari'ê dinere yan kîjan mal malek tune sîromek du ji wan çêkirî em dibêjin îja çê ino ezil Îhtîmam bi nafeda yan san baxişbûna şexsî dest dest mere dest nede hev, mere hev du maçî neke, kemamê mere di ber devê mere de bê. Di vî hawî de mere qeda ê vêrûsê dike yanî. Ema muxalata çêbû yanî sanek bike xwe di vê malê de dibê irz terîqa de rizaz yanî bes vêrûs neşirê di vê hindirê gişê de. Wê giş pê bikevin. Bejî elwîqayê û dermanê heyî bira ke jê netirse. Yanî tê elcan elhemdulillah ishalat sekinin ku xwik derê taban hinek hesebî muqawema insên ji vêrûsê re dibe ku me ku derman jê tin dîmînin ser îtîmadê ser cîhazê menaî dikin û giş tê elcandin û inşallah bi xêr û selamet ev weba rabû yanî. Gelek spas Doktor Riyad Xelîl pisporê nexweşiyên hundirîn her wiha nexweşiyên giştî gelek spas ji bo te. Ser çavan, ser serê min. Belê bînerên me weke we jî temaşe kir me hevpeyvînê xwe bi xwendekar û zarokên di hundirê dibistana de ku perwerdeyê dibînin li wê derê nexweş nexweşiyên ku di nav wa de belav bûne me bi wa re nîqaş kirin sedemê nexweşiyên gotin tiştên ku bi wa re çêdibin her wiha malbat û me berê xwe da nexweşxaneya Şehîd Xebat li wê derê jî me hevpeyvîn çêkir ji ber ku tensîqeke heye di navbera sê aliyan de da ku rê bigirin li ber van nexweşiyên ku di hundirê dibistana de çêdibin weke Rêveberiya Dibistana ya bajarê Dirbêsiyê, her wiha Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê û Nexweşxaneya Şehîd Xebat da ku rê bigirin li ber va nexweşiyan. Niha me berê xwe dayî Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê da ku em bizanibin çi kirin derbarî vê rewşa ku derbas bûye her wiha ku di hundirê dibistana de çi destek dan çi çareserî dan. Derbarî vê mijarê de niha rêzdar Rêzdar Egîd Misto ew jî bi xwe hevserokê şaredariya bajarê bajarê Dirbêsiyê bi me re ye da ku em bêhtir agahiyan nas bikin. Dema te xweş be Rêzdar Egîd. Dema we jî xweş be serçava. Gelek spas tevlî bernameya me bû. Rêzdar Egîd yanî nexweşiyek di nav bajarê Dirbêsiyê de bi taybet di hundirê dibistana de belav bûye. Me jî bi xwe hevpeyvîn çêkirin, me li dibistanan geriyan, me dît rewş çawa bû. Derbarî vê rewşê de we çi kir weke şaredariya gel? Rast e yanî bi herî taybet yanî divê dema dawiyê de yanî we dît meselen rewşa me ya hewayî çawa bû hinekî ew wek bahozekê wan re bû piştî wê jî bi rastî nexweşiyên cûr bi cûr derketin wê orta hanê de. Bi taybet li hundirê dibistana de me dît ev nexweşiyê hanê pir belav bûn yanî wek ku hûn dizanin gelek zarok xwendekarên ji gelek deveran tên. Helbet ev nexweşiyanê wilo derketin agahîn gîhan me ku ev nexweşiya hanê rojane pirtir dibe îdî. Ji xwe li gorî wê jî me jî me dît pêwîst e ku em têkevin nava tevgerekê. Dê li gorî wê jî me got kam çi deynin pêşiya xwe çi tevgerê bikin. Him jî me tensîqek bi rêveberiyê ê dibistana yê bajarê Dirbêsiyê jîr kir. Him jî bi komîta me ya tenduristî ya Meşfa Şehîd Xebat di hundirê bajarê Dirbêsiyê de. Li gorî wê me got em çi gava bavêjin ka ta ku em pêşiya vê nexweşiya hanê em bisekînin. Êdî ev nexweşiya hanê bêtir belav nebe di nava bajar de. Ji xwe niha neka li cihê me jî me komîtenê awarte derxistin. Bi rastî niha neka wek komîte me li dibistan dibistan ji xwe digerin derman jî belav dikin ji ber wek feyrusekî ev ya hanê derketî vê orta hanê de. Wek dibêje dermanekî rastrast in û vê nexweşiyanê bide sekinandin tune yanî bi rastî li gorî wê bes em hewldanê xwe dikin in û ev nexweşiyan êdî bêtir belav nebe. Ji xwe em bi hêvî bûn jî me got belkî wek biryarekê jî wer derxistin yanî li ser asta rêveberiya xweseriya ji Bakur Rojhilatê Sûrî û dibistan meselen rojekê du roja jî werin girtin Ta ku ev dermanê hanê ê ku em li dibistana didin teqîmkirin. Êdî mef'ûlê xwe bistîn. Yanî em bêjin meselen îro heger em teqîm bikin wê dibistana hanê a dinê rojê dîsa jî xwendekar lê bin helbet ew feyrûsa hanê êdî zû zû di wê orta hanê de nayê mirin. Him em bêjin jî projenî dinê jî me dan pêşa xwe ne tenê û em bêjin di aliyê me ya wek komîta meselen bêjin ya tenduristiya jî rêveberiya a dibistana him jî em bêjin me Hewldanî dinê jî kirin. Me tensîq jî em bêjin bi meclisa a bajar jî kir, him jî saziyên me dinê rêveberiya xweser jî ku em nas bikin sedema bingehîn ya vê nexweşiya hanê yanî em nas bikin ku bê çî yanî wek ku hûn dizanin yanî dema ku em bêjin heger çi ji alî komîna de bi dema ku malbatê van xwendekarana li wan miqate bin bi him bi şiştin him bi paqijî bi êdî wê ev Nexweşiya hanê li pêşayê wergirtin. Yanî bi rastî him em bêjin jî nihaneka wek nexweşiyek dinê jî ew jî li bajarnî dinê ji ber gi belav bûn. Ew jî dibêjin laşmanya bi xwe. Yanî ew jî wek kelmêşekê heyî wê belav dike. Nihaneka ji xwe em hewldanê xwe jî dikin û em wê wî dermanê hanê jî îdî em wî jî bireşînin li nava bajar. Ji bo yekser em li pêşiya vî vê nexweşiyê hanê ji xwe em bisekinin yanî. Rêzdar Egîd te behsa derman kir li dibistanan da ku ew derman di hundirê dibistana de werin yanî bicîkirin ew derman wê li hemû dibistana were bicîkirin ya tenê ku nexweşî lê belav bûne? Na ji xwe wek me got yanî ev e tensîqek di navbera wek şaredarî jî him jî komîta me ya tenduristî û rêveberiya dibistana bajarê Dirbêsiyê. Li gorî em tensîq dikin em bêjin meselen em sibe em du dibistan sê dibistan hesebî gotişê ku me rê were bidawîkirin yanî. Em agahiyê didin wan û ew dibistanê hanê ku agahî bigihîje malbatê xwendekaran û wan rojana dewam nekin. Ji bona îdê em wan dibistana teqîm bikin bi yekcar ji xwe yanî hêdî hêdî wilo heta ku em dibistana bi giştî yê girêdayî bajarê Dirbêsî em bi giştî teqîm bikin yanî. Rêzdar Egîd yanî em karin bêjin rewş kontrol e niha ya em karin bêjin metirsî heye xeterî heye? Na na bi rastî ana hinekî me ew kontrol kirî yanî bes em bêjin nebêjin helbet yan ille metirsî ye ku hîna wê hebe. Li gorî wê dibê gerek em jî em gavnî guncaw yanî bavêjin em nebêjin inu va temam me kontrol kir me xist bin destê xwe de em êdî em bes hewldanê xwe bidin na. Em bêjin nebêjin timî feyrûsek û timî di belavbûnê de yanî ji bo wê timî tevgera me heye yanî em çi xwesî em bêjin jî inu me seytare ser kiriye ji me ew dayî sekinandin na. Em timî wê karê me berdewam be heta yekser yekcar nemînin ji xwe. Belê gelek spas Rêzdar Egîd Misto Hevserokê Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê ku agahiyên herî dawî bi me re parve kir gelek spas ji bo te. Ser çava ala salan. Belê bînerên me li gorî we jî we temaşe kir. Me şopand nexweşiya ku li bajarê Dirbêsiyê belav bûye di dibistana de, di nav zarokan de, di nav xwendekaran de. Me şopand ev nexweşî çi bûn. Nexweşiyên her du ku gelekî belav bûne zerdik bû û her wiha ku nexweşiya bi navê grîp ango înfluenza ku di nav wan de belav bûye. Me dît bi rewşa va xwendekara zarokan çawa ye, piştî ku me nas kir me berê xwe dan cihên peywendîdar. Heger şaredariya gel ya bajarê Dirbêsiyê be, her wiha nexweşxaneyên Dirbêsiyê weke nexweşxaneya Şehîd Xebat, diktorên pispor da ku ji me re şîrove kirin, çareserî û bersiv dan me û da ku ya herî girîng ew e tedbîr werin stendin û rê li ber van nexweşiyan bêne girtin weke ku di aliyê ku çawa zarok li xwe miqate bin, malbat li zaroka miqate bin weke şîretên ku wan doktorên bijîşkên pispor ku di ji me re gotin û her wiha me jî bi we re parve kir. Bi vî awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dorbîn di vê hefteyê de, heta hefteyeke din bi mijareke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.